Babetê rîfrandomê û serbixwebûna Kurdistanê babetê herî germ e nuha li nav cadeya Êzidiyan de ku di gel tekezkirina wan li ser giringiya danana sinorên Kurdistanê û ragihandina dewleta Kurdistanê ew daxwaz dikin ku mafên wan di parastî bin û taybetmendiya ola wan wekû her oleke dî li Kurdistanê de hebe. Ji bo vê çandê jî ew tekeziyê dikin ku dengên wan bi belê ji bo referandoma Kurdistanê û serbixwebûna wê dibêt û tekez dikin ku mafên wan bi tinê wê li Kurdistanê de diparastî bin. Referandûm tiştekî wekî wekî guleke nûhatî bo me xelkê axa Kurdistanê pêdivêt hemû Kurd hemû Kurd haş xwe hebin. Çunku referandûm ne girêdaya madeke siyasî ve hizbekî ve referandûm bo Kurdistanê hemû ye. Referandûm axa Kurdistanê û pêşvebûnê ye. Referandûm wekî dîwarekî zêrîn e bo alaya Kurdistanê dê înşellah bilind bit li hemû dera çi li Ewropa, çi li Kurdistanê, çi li Iraqê, çi li dewletên Erebî hemû heka ev pêşkeftina me bi dest xwe veyîne li vê referandûmê înşellah dewletbîna Kurdistanê ye û Kurdistan dê serferaz bit û dê dewlet bit. Em Êzidî ax û ava me ye û lalişa me wa lê û wetenê me ye. Çu wetenê di xerîb nabe ne êd me û kesek nîne wetenek neyî lazim me şik wetenek hebêt. Hinde sala em şik dikeyn bo Kurdistanê heva 71 sala lazim Kurd şik bine dewlet dewleta xwe hebên û gel eqliyata heqê xwe hebêt. Ev şehîdêt Enfala belaş neçên û Helebçe belaş neçên û Karîsata Şingarê belaş neçên. Heke me dewleta xwe hebe alemê hol me nedikir û deh carî dibêjin belê bo dewletbûnê û ê nebêjit belê ew hevalê dijminê me ye. Lê nêrîna me, me divî Kurdistan hidûdên xwe deynin û bibe dewlet, a min digel wan. Bes me divî çaxê Kurdistanê heqê xwe bir, me divî heqê Êzdiya jî winda neba. Hev çend ferman li serê Êzdiya rakirîn, em navê Kurdistanê ji ber Kurdistanê van fermana serê me radikin. A me dengê xwe dine Kurdistanê, bes lazim hiqûqê Êzidiya heba. Diyanetê Êzidiya diyanetekî qedîm a û miqedis a. Me divê hajî dînê me jî û dînê me jî baş qeba û min digel Kurdistanê bin. Me divêt Kurdistana me bi ser bikevit û ew bit bite ew mezina dinyayê û em bi Kurdistanê sax bibîn. Kurdistan me hebit û her me Kurdistan divêt. Me divêt geleke bi serkeftî bit û nacih bit û me eve divêt. Me divê dengê xwe xir alem det bo Kurdistanê û xir bi ser bikevin û bêjin Kurdistana bi serkeftî ye ji em nemîrîn û şîxadî Pêşmergeyên me bi silamet bin. Ne ji pêşmerge be Kurdistan em dê bi xwe ku ve terqî bayne. Em dê bi çol û dinyayeke bayne. Me nebû kes. Kurdistanê serê xwe me pê ve ne ya Xwedê û şîxadî tawara Kurdistanê bêt û pêşmergeyê me silamet bit me kesek nîne me pêşmerge û Kurdistana hey serê me pêş sitiriye her me kesî xwe nîne. Xwedê me ji divêt Êzidiya hiqûqê xwe hebe û besa firma ne bi ser me de hebe û me ji dînê xwe hebe û yani her wisa her Êzidiyek yani me ji wekî Kurdistaneke bû dewlet me Êzidiya ji hiqûqê xwe divêt. Me Kurdistan divêt bite dewlet û me Êzidiya ji hiqûqê xwe divêt û bes ev firma ne bi ser me ji de bên. Êzidiyên me ji bisitrin bi xwe û her dînê me ji hebit wekî xir dîn e. Her yek ser dînê xwe bana durist e wisa. Xebata berê şoreşê ev jinkên me Êzidî nan patin bo pêşmergehî û gel pêşmergehî bûn û şev û rojê û xwarina piçûkê xwe danê û hezarete gelekî wekî meşêk û ê Kurda Mîrza Begê li gel min bû em xebatker bûn û bo rojekê îro ka em gehîne hedefî bin destê dijminî rabîn û hezreta me Kîloyeke şekirê bû bêta menteqê û em digirtîn û em dikuştîn û pazarata dinya xir zanit. Dewleta me bû tedel me dikir ew rejîma gor bi gor çi tedel me dikir êk têre radikuşt êk têre re piştî hingî û heta enfala wan û. Asasa Kurdistanê Êzidî ne. Asasa Kurdistanê Lalişa Nûranî mergeh mergeha Şîxadî ye. Mergeh bi navê mergehê bi navê Şîxadî ye. Û em duayê ji Xwedê dikeyn heqê Êzidiya diyar bit ti ferqe nebit. Barzanî bi xwe dibêjit Kurdê resen Êzidî ye û rast e. Rast e. Hemû dizanişik. Hemû dizanişik. Bes me vê ti ferqe nebit. Ez gencekî êzdî meşik divêtin yanî Kurdistan bide dewlet û em jî Kurd în. Em jî dengê xwe dê deyne wan û mewcûd în. Û me divêt bo meşik tiştekî bikin bo me êzidiya. Paristineka bin mesela bo Lalişê. Bo çî derê di mintaqê de êzidiya û em şik nav wan de yne û em ji wan în û hema hende. Vê dengê xwe bidin çunku em nav wan de yne, em ji Kurdistanê ne, em şik mintaqa me ye şik. Fida ek em dengê xwe nedê em deynekî dî. Me bi dir kesî dî nîne. Fida me hey Kurdistan ek em dengê xwe ji bideyn em mewcûdîn gel wan û heta hingî jî heta wisa jî. Xwedê bi hemû awaya baştir e. Çend ku dewleta Kurdî bête çêkirin, serferaziya bo me hemû e. Em hemû dê azad tê de jîn. Me dewleteke Kurdînî divêt. Me divêt em hemû tê de azad bijîn, serferaz, serbilind. Lê vêca her heker dewleta Kurdî bête danan. Dê ayînêt me, dê zimanê me dê parastî bit ji hemû hemû rexava. Dê keltorê me ciwantir bit. Di rewştekê baştirî ciwanî nûjenkirin dê te danan. Her dîsa dê me mafê xwe tê de hebît. Me hemû Kurd a. Wekî her dewleteke hebît. Belê bo referandomê. Ez ez dibêjim wextê dûrî dûrî yani wan wextê dûrî an wextê êzidî digirtin xwe dikirine çete heta sitirîn hizbil behes go go ma ku ferq çelib eswed û çelib abyaz noka ne ferqa şîa heye û ne esîna heye heşêş me bigirên her her kurd her erebistan e her ew ereb in heke kurdistan Kurdan û miletê me ye, wetenê me ye û eçî xwe bi wan venenêt, xwe bi Kurdistanê venêt, bi wan serbilindî ye çêtir e. Heke dewlet çê bû ewan ne gotiye dewlet dê bo Kurda bit. Ewan goka me dewlet çê kir. Çî zimin mintiqa me de bitî meşmûl e. Heke yê Ereb bit û heke Bisilman bit û Kurd bit û Fela bit û Êzidî bit û Şebek bit, Tirkmen bit çiyê zimin mintiqa coxrafiya wan bit ew tabiî dewleta wan dê bit. Belê lazim wê rojê em Êzidî hemû deng bideyn bo Kurdistanê bo îstîftayê û em ê li gel în û ji berê de em li gel bûyîn noşik em ê li gel în. Êkser Piştî vê karesatê yanî em Êzidî hemû wê li gel mintiqa Qlîbî ne û em dê bi dengî bideyne Kurdistanê. Ev 74 ferman Erebistanê bi serê ziyade rakirin sebeba çi? Sebeba Kurdistanê. Em em navê Kurdistanê têne hildan. Me jî vî hiqûqê Êzîdiya heba û hiqûqê ê dînê me nêvde heba û diyanetê me jî başqe ba û em jî digel Kurdistanê û Rebbilalemîn hekî însanê bo vî miletê Êzîdiya xiyanet nekir û xêr kir me divî ew bi ser bikeva. Me divî Kurdistan bi ser bikeva. Bes me navî tabê me û heqê me îva hezarê sala nêv Kurdistanê de winda biba. Nizba ez pê zanêm Kurdistan yani û gel Kurdistanê bên û eve pazareta kempeyê bi sada kempeyê li hêre daxil kirîna û wê erzaqî didenê û wê meîş ewa wan dikin û bi dî ayete herek bixwe tembûrekê lê der pa baş e boçî heta heta noka ez emrê min bûya 57 sal heta noka min Silêmanî neytiya şingariya tan û Silêmaniyê boçî kîjê wan nabene boçî tedê li wan nakene heke neş Kurda be kê misada wan dê kirba ev kempa 27 kempe wê lê sekinîne heke no lef erebane me ereb ereba revîn di boçî dîfaa ereba kin. Em dê pêçka dê çîn kê derbêt bi sefergirê xwe dê çîn bi kabaniya dê çîn bi qelema xwe dê çîn çiyê şolek hebe dê çîn dê bêjîn deng dan bo Kurdistanê belê belê da ji bin destê rejîma derkevîn. Û xaseten taybet yanî gelê me yê Êzidî referandûm bo me tiştekî fer e. Yani ew çend cara serokê gotiye Êzidî Kurdê resin e. Ev car lazim e heka pişkekê xelkê alemê heya jî hebit, lazim e du pişka ha jî hebitin. Yani referandûm bo me rojeka ji wan rojê diyar, rojeka cejn e bo me, rojeka pêşkeftin e bo me û îşellah Vê rojê ez ji destê xwe nakey û em dê berdewam bîn û em hêviya vê rojî ne roja bêt û îşellah dê serkeftî bit. Daxwaziya azadiyê dikeyn. Daxwaza ya mirovatiyê dikeyn. Mafê me hemû a bête standin. Wekî her Şingalê, Başîk û Behzan dûrî Kurdistanê bûn, dûrî axa Kurdistanê vegerin yanî hemû deng bidin bo referandomê. Careke dî vegerên ku firman bi serê wan nehêt. Em hemû dengê xwe dê deyn bo referandomê da ku firman nehên, da ku azad bijîn. Wala lazim jin biçine dengdanê da rojek hebêt heqê wan bête standin da me dewlet hebêt da kes nêzîkî me nebêt da dewlet ihtirafê me ke da tedel me nête kirin her heyamekê carekê her çend sala carekê dirbeke me bikevit nîvekiş me çin ma enfalê şik nîvekê zidî tê de bûn. Ma her em êzidî bûn, şingarî tê de bûn. Da me heqê xwe hebit. û ku emanetê bidene van deverî dî meselen wekî meselen Şingarê ev minteqêt Başik û Behzanê ev minteqêt Daiş keftîne tê de û me divêtin yanî emaneteke gelek bo me hebitin ka em êzdî dengê xwe bideyn û ka meselen Kurd Kurdistan bite dewlet sebay ev tişte nayê teva xelas ne Daiş û kesî dî nayê çi fermanî dî nayê. Erê bo me baş e. Kurdistan bide dewlet em êzdî şek mewcûdîn. Yani me divêtin emaneta me hebitin. Eka yani em nonek dengê xwe nedeyne Kurdan em deyne kê? Ev çend fermanên me rabûn ji rexêt Ereb ev hatin gelek jî yani sal bo sal yani ata hêre û bes yani ata kengî. Tex meşk divêtin eno Kurdistan bide dewlet û û em xir yani me xir emanet hebitin. Yani ku pê îş bîn mirteh bîn yani ema ekser şî. Ji Êzîdxanê re û ji Kurdistanê re û hekî bişerê însanê çi qewmî ba û çi diyanet ba misada a miletê me kir em di ber Rebbilalemîn û vî Şêx Babkî û Şemsaniyê em ji wan re dua kîna binê kî qewmî ba û vê dinyayê xweş bika û vî agirî ji dinyayê bide alî û her çar perçikê Kurdistanê Ez hemûa bike xêr û em duaçîna ji mirîdê xwe re û ji êzîdiyê xaric û daxil û Ewropa re û di hemû dewleta û ahlê Şingal û Behşk û Behzana vegere ser ciyê xwe û Kurdistanê bi ser bikeve. Ya şîqadî tê êziya bistînî, miraza êziya bikî, deriyê xêra bo vî miletî vekî, idê êziya bê rehmê ya şîqadî te heqê êziya derdan nehêlî, ya lalişa nûranî Tu êzîdiya hemûyê bistirînî, tu birînê wan derman bikî, tu heqê êzîdiya derdan nehêlî ya lalê Şanûranî hawar em dexîlê navê te bin ya Şîxadî. Ya Şîxadî. Ya Şîxadî tu heqê êzîdiya derdan nehêlî. Tu heqê êzîdiya zû bî ya Rebbil Alemîn ya Şîxadî hawara me tî. Ya Şîxadî tu miraza êzîdiya bikî. Deriyekî xêrê ji êzîdiya re vekî halê vî miletî bipirsî. Hawar ya Şîxadî ya Rebbil Alemîn. Ya Rebî em dua ji te dikin. Tu di halê vî miletê êzîdiya pirsî. Delîkî xêrê jê zî ya Rebek ya Rebbil Alemîn hawar. Ekîd em dê dengê xwe em dê îstîftayê em dê dengê xwe deyne bo dewleta Kurdî çêbe. Çengo min şimêje em li hîviyê û ve hilmeke bo me em kengî em li hîviyê bûyn û eke 25 Îlolê hat em hemû dê sewt keyn bo îstîftayê. Çu însan nînin çu qewmî nînin bo ra dewlet çêbit. Bes yanî haliyen bo me van ewa da dewlet em niqarîn ke êzidî bêjin em dewletê çêkeyn em niqarîn. Bes heke em çêkeyn em dê nav Kurda da bîn çengo Kurdenê te resen êzidî ne. Heke dewleta Kurdî çêbû manete êzidî em serê yanî wan în. Heke Kurdek hebit heke êzidî hebin êzidî Kurdê resen in. Manete em zimnê Kurda in û Kurd zimnê êzidiyan in. لازم خل رابن سفر قري خو رابن بچن قلم خو رابن بچن سلاح خو رابن بچن ما تو نابین دەولەتە غەریبە چی دکەن بلا ئەم شکۆکی وان هەکە ئەم هاری زەلامانەکەین دەستی بتنی لازم ئەم شکۆکی زەلامان رابی ما تعدال مەشتێتەکردن.